Îro pêncşemê 12 mehê Rêveberiya Xweser a Demokratîk efweke giştî derbarê girtiyên ku li gor pîvanên wê efwê wê bêne berdan. Kes û karên wan girtiyan li ber dergehên girtîgehan bûn. Niha jî li Qamişloyê hejmarek ji wan girtiyên ku ketin bin biryara efwa giştî de hatin berdan. Lê li aliyekî din jî îro biryareke din pir balkêş ji aliyê Rêveberiya Xweser Encûmana Gel ya Bakur Rojhilatê Sûriyê hat derxistin ew jî erêkirina ala Sûriyê ya nû ku niha li Şamê tê hildan ew jî biryar ku Rêveberiya Xweser wê alê erê dike û wê li ser hemû saziyên xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hilde. Wekî din ev biryara a alê jî li rastî kêfxweşiyeke pir mezin bi rastî jî hat bi taybetî li herêmên weke Reqayê ku coşeke pir mezin li gorî agahiyan derket. Wekî din artêşa niştîmanî ya çekdarên bi ser Tirkiyê de wan jî ew biryara agirbestê ku beriya çend rojan Hesedê ragihandibû wa jî ragihand. Ji xwe him biryara efwê him biryara ala erêkirina ala Sûriyê êdî bûyî cihê kêfxweşiyê. Kurdên Sûriyê jî wê hêvî dikin ku ev metirsiyên li ser hebûna Kurdan bi van gavên siyasî ku tên avêtin bêne rakirin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.